یەکەبوو یەکتنەبوو ژن و مێرکی هەبوو navê mêrê çivîkê navê jinik jî gulê bû. Ev jin û mêrê hene bêîş bûn. Tu kar kêwan tune bû. Jinik jî êdî taq de canê wî dibe çivîkê mêrê xwe re dibêje dibe çivîkê tiştek ev te nabeqê çima eşkî nakî ji me re nambînî malê me dibe gulê gulê ke ez çî bikim ke ez çî ji destê min tê dibe heme here bajarkî xerîb bile bêje ez malla me û ev malletî bike dibe keçê ke ez û malletî pedibe ez ê pedivê çî bikî nambînî malê me vîya lî de werheslê gulê dêxe serê çivîkê radibin malê xwe dibine bajarkî xerîb bajarkî xerîb begê wî bajarê henê jî jê re dibêjin dibên ulewa mallekî hatiye mallekî hatiye gelekî hemû îmtihan bikin ke begêm tu çî dibêjî dibe baş e dibe hemû îmtihan bikin koşxwe ew kê xwe kir îmtihanê xwe derbas bû em ê bikine malla werheslê gezgiyê malla dikin gezgiyê çivîkê dikin çivîk tê huzûrê sultan jê re dibêje dibe malla ez ê te îmtihan bikim ez ê ji te sê heb sual pirs bikim koşxwe te van sualê min te derxist te zanibû ji xwe ez ê malletî bidime te tu ê bî malla koşxwe te nizanibû ez ê serê te jêr bikim çivîkê jî şirmîş dike dibê ji xwe wela min ketiye navê ji xwe tiştê ku ez hinda bikim tu neyêdî dibe temam sultanê min tu çî bêjî wekê te ez ê îmtihanê te ez ê derbas bikim sultan jê re dibêje dibe tu here malê xwe wextê em gezgiyê te kir tu ê werî ez ê sualê xwe ji te pirs bikim dibe temam sultan çivîkê çe malê dibe gulê te min xiste îşkî wisa eve ya tu ê bêmêr bimînî û ya jî ji xwe me xwe xilas kir dibe gulê jê re dibêje dibe çivîkê ke çî bû jê re dibe çivîk jî jê re dibêje dibe wela sultana min îmtihan bike sê heb sual ji min pirs bike ku nizanba ku ez nizanbim ew ê serê min jêr bike dibe mêrê em çî bikin ji xwe me dîtî te kete navê îşallah tu ê derbas bikî sê roj derbas be sultan gezgiyê malla dike gezgiyê malla dike dibe malla were malla çe huzûrê wî dibe malla rojê îmtihanê hat sultan malla re pêdestgiyê xwe nîşanê wî de dibe elê wî ve dibe elê wî ve çivîkê jî her du destê xwe dibe elê çavê sultan ve ola sultan xwe davêje dest û piyê çivîkê xwe davê dest û piyê çivîkê dibe temam malê min te îmtihanê ewl te borî here malê xwe vege ez ê neqlî dî ez ê gezgiyê te bikim wela malla piştî ostiya xwe dixwîne fêm nekir çî bû jî piştî ostiya xwe dixwîne û tê malê çivîkê jî lêviyê wî ye wela tê malê
çivîkê jê re dibe gulê jê re dibêje dibe çivîkê çî bû dibe ola gulê nizanim çî bû dibe Sultan ji min re destê xwe ew kiriye gotiya zê çavkê te derxem ve min jî her du destê xwe min biriye çavî ve min gotiya na ola ez her du çavê te derxem o dibe xwe avête dest û piyê min û gotiye temam tevî îmtihanê derbas bû min bijî fêm nekir çî bû dibe temam încar evê ku dorê Sultan re dibêjin dibe Sultanê min tu Sultanê vî memleketê henê ke tu çiwa xwe devê dest û piyê vî malı yani bê ez xwe nabêjim ey kî vebêje bê min jê re got min destê xwe biriye elî ve min gotiye Xwedê yek e ew jî gotiye ji min re her du destê xwe elîtiye gotiye pêxember jî heq e pe yekê zatê kisa mezin herkes fêm nake werhasê çend rojekî dîr jî derbas dibe divê nerin gezgê mala bikin ez ê du hefte ji bêxim binê mînderê geleke mînder binê mînderê de çî hebe ew mala bizanbe nizanbe ez ê serê ilkim divên em çî bêxim binê ewkê mînderê Sultan re dibêjin Sultan dibe heme gulkî û çivîkek bêxim binê mînderê Ola gulkî çivîkek dêxin binê mînderê o geziye mala dikin mala tê dibe ji xwe ev car ew çî pirs bike ji min ev car serê min çû tirsê mirinê ketiye dilê wî nizana çî bike ji rabano tê huzurê Sultan civet jî rûniştiye dibe kerem ke Sultanê min dibe mala Sultan jê re dibêje dibe min du hefte ji xistiye binê vî mînderê henê geleke tu bizanî binê vî mînderê de çi heye koşxwe te zanibû dibîne sual îmtihan kiye te koşxwe te nizanibû ez ê serê te ilkim jî demekî tu mala nînî dibe ji te re 3 deqe muhlet heye 3 deqe geleke tu vî derxî ku dernexî ez ê serê te ilkim o dibe wextê te başlamış bû deqekî çet tune du deqe çet tune êdî ber sisiya de rabanê mala dibêje ax gulê te çiyanî serê vî çivîkê ola Sultan xwe dîsa davê dest û piyê wî xwe davê dest û piyê wî dibe malê min tu zeh malekî mezinî heve me gul û çivîk xistiye binê vî mînderê henê o te derxistiye we ku gul û çivîk e dibe temam here malê xwe ez ê neqlek dî jî geziyê te bikim wela mala tê malê pe gulê jî lêviyê wî meraqê wî de ye dibêje dibe çivîkê te çî kir be Sultan dibe wela Sultan ji min re gotiye min du hefte ji xistiye binê mînderê geleke tu bizanbî got min jî nizanibû çi ye got min gotiye te min xistibû vî îşiyanê got min jî gotiye ax gulê te çiyanî serê vî çivîkê got çiwan min vî xeberê min got Sultan xwe avête dest û piyê min o min şandiye malê dibe wisa dibe erê wela wisa ye werhasrê kelem namê mala di wî bajarê de dertê namê mala di wî bajarê de dertê dibêje êdî Xwedê girevî wekî mala ye
دوسێ ڕۆژ دبۆرە دەستکەبن خەزینەیە مەڵا دەستکەبن خەزینەیە مەڵا زێرە دەستکەبن خەزینەیە سوڵتان ji Sultan zêrê Sultan te dizît kir. Sultan jî divê ola evê ku derxe bikar be derxe ev maleya neya yê derxe. Koşko dernexe jî kes dernaxe. Divê herin gazgê vî maleya nê bikin. Gazgê mala çivî bikin. Hala gazgî dikin divê mala ev jî îmtihanê teysiye. Geleke tu van diziyana derxî kî zêrê min dizî kiriye. Koşko te derxist ez ê tu yê vî malê min. Ku tu dernexistî şwazê serê te ilkim. Mala jî düşünmüş tike werhasilê divê ji xwe ji xwe re dibêje divê heyre wela ez ê çil rojî li vî bajarê îdare bikim piştê çil rojê dînê ez ê malê xwe ber bikim herim ji vir der. Bravo. Malatî nek. Divê Sultan re dibêje mala jî divê Sultanê min şirtkiyê min ê nexwe. Divê çi ye şerdê te? Divê tu yê çil roj serev û dû herî verkî herî ver tu yê sertepsiyê birinc tijî bikî û şamîkî tu yê bevê serî birinc û şamîkî her şev tu yê bişênî çil roj tu yê bişênî malê min. Ez ê divî çil rojê de diziyana derxim. Ola tê malê xwe Sultan divê temam. Divê hera malê xwe ez ê herî ver ji te re wextê xwarinê ez ê ji te re şamîkî û birincek ez ê bişênim. Sultan tê malê çivîkre dibêje divê çivîkê ola çil rojê em ê li vir îdare bikin û jê pêve em ê biravin herin. Heya çil rojê Sultan ji me re xwarinê me bişêne Xwedê Teala mezina. Piştê çil rojê dîn em ê ji xwe re biravin em ê herin ji vir der. Divê temam mêrê dibe wextê xwarinê ev diziyana jî divên wela Sultan gazgê vî malêya nêkiriye mezinê van diziyana diskît şeyne divê here serbanê çe vî malêya nê godarî bike ke Sultan jê re çî gotiye ev çî zana derheqê me de wela diskî tê serbanê pixîrikê de ode godarî dike. Pixîrikê de ode godarî dike wextê tê serpixîrikê tepsiyê şamiyê jî ji serayê tê. Ji serayê tê Sultan mala iltîne andiro çivîkê re dibêje gulê re dibêje divê gulê çilan yek ket me sîv ne. Ev dizê serbanê dijanika. Dizê serbanê dijanika divê welayî mala bime zana. Divê ew ji ku zana ke demekî ji ku zana ku em çil hebin. We min yek hetiye serê xanî û me ye sîv ne heb. Li wir sîv ne heba walê mane. Wela baz de çebe mezinê dize. Çebe mezinê dize jê re dibêje hal û mesele mala bime zana. Min yek ketbû serê xanî hundirok gotiye çilan yek ket me sîv ne. Demekî ev mêrek bime zana. Mezinê dize bawer nake. Divê çe şeftirê dînê yekê dî jî pêre ere. Şeftirê dî jî yek pêre çe serxanî wela serayê jî xwarin jê re tê. Ji mala re tê. Mala ji xwarinê re dibêje vê wela çilan di du hez me sîv heşt. Ev dizê serê xanî caniqin. Divê wellahî evanê bime zana.
چچن به مزنه خو جرد بیجن دبین ولا اف ماله یعنی بمزانا ام چی بکن ورحاصل بیج باور ناکه مزنه دزا باور ناکه چند حبه دیجی تشینه ورحاصل پنجش روزه دیجی تشینه وصا فتكرك عيني وسيا تيبا مالا دبي امارن خو بابيج مالا امارن خو بابيج مالا مزيرا بدن مالا بلا مالا زير بدا سلطان انا زندان بلا جاني ما باغشامش بكا بلا ما ندا كشتم بلا ما عفو بكا تيمبا مالا تيمبا مالا دبين مالا ولا وزير ما تذكريا هذا ما كتيا وقت ناموسيتا اما زير بينا بدنا تا يالنس تو زير بدي سلطان تو ما ندي سلطان دبيت تمام الله زير تينا دا مالا زيرات بد دا سلطان سلطان جوسا كيفت دبيت تمام والله تبي امتحان جبوري تودي مالاي مثال دبي ارى شم ديناغي لميش بذكر مالاي شم ديناغي خدي قرابي وكي اولاي انا هيفار اينه چيد با صبيجي اينه كمالاي بيشكي خلقي دا نظام لميش بكا ورحاسري كلام والله تشا اينه تشا لميجي تشا بيشكي جماعاتي نظام خطبه بذكرن جرفت كرملي راسي جرفت كرملي چپي جي رويتنا يا دست غوتينا الله اكبر فت كرملي راسي ملي چپي جي رويتنا يا اولامد بي خرفو خو ملتت دو درابا جندرو درابا چوا جندرو درتي پنشش حبجي بيرا درابم يعني دنا دوي درافن درتين جامعية درتين مالرا جندرو درتين شو جندرو درتينو دبرم چيدبا جامعية خواري جامعية خواري عملت يعني تبني دد بنا والله سلطانتي جامعية دبي مالا تزعب عالم كي مزني تشكو زانو بكاوي جامي ورا خواري تليدا طرفيا تدركت دبي با سلطاني من اسچيبك مفكرية ملي چپي مفكرية ملي راستي كسك فهم نكريا يدي نابجك واز نظام الميش بك بخطبة مكرا دبي چند نقل مفكري ملي راسي وملي چپي كسك فهم نكر قومجي قوتيا بركو مروفيا قوابي كو بمرا دركتنا خو خلاص كرناو والحسري كلام تشيروكي مجي لبر خلاص دبا او مالي ابا خلاص Kaydetti. Allah için kaç dakika sürdü? 18 dakika. O